Ji bernama Newa dem baş temaşevanên hêja. Wek her pêşem îro jî bi awayek zindî li ser ekranê Med Muzîk em mêhvanê mala we ne. Hêvî dikin em ê îro jî bi hev re demeke xweş û rengîn derbas bikin. Weke hûn zanin me hefteyeke dîsa wisa xweş û rengîn derbas dikir. Nav vê hefteyê de wek hûn zanin rojbûna Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan bû. Em jî wek bernama Newa careke din rojbûna Serokê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan em careke din pîroz dikin. Em dibêjin Rojên xweştir û geştir em bi hev re pîroz bikin. Hêviya me ew e. Îro mêvanekê min ê gelek hêja heye, hunermendekî bi dengê xwe yê xweş, hunermendekî zaza. Îro min ê kilamê zazakî min bernama xwe bidin pêşkeşkirin. Em dixwazin lê berî ku em dest bernama xwe bikin, klîbek nû ku giştî destê me, klîba hunermendên tev çandê ya bi navê Rojava. Niha bi werê berê û dê klîba tev çandê ya Rojava bi hev re ne. Gav bi gav, pêl bi pêl, mezin dibe şoreşa Rojava. Bê navber 20 salan ked dabû Rêber Apo. Gav bi gav, pêl bi pêl, mezin dibe şoreşa Rojava. Dem bi dem bi salan, rama bû Rêber Apo. Şitlên ku hatî çandin, Şitlên ku hatî çandin, bû bingehê şoreşê. Bû bingehê şoreşê. Têkoşerê YPG, Têkoşerê YPG, bûn rêberê şoreşê. Bûn rêberê şoreşê. Şitlên ku hatî çandin, Şitlên ku hatî çandin, bûn bingehê şoreşê. Bûn bingehê şoreşê. Têkoşerê YPG, Têkoşerê YPG, bûn rêberê şoreşê. Bûn rêberê şoreşê. Hêzên parastina gel her bijî, pêşketin şoreşa gel cangorî. Hêza parastina gel her bijî, pêşxistin şoreşa gel cangorî. Lê dixin rizgar dikin, Kurdistan ava dikin. Lê dixin rizgar dikin, Kurdistan azad dikin. YPG, YPG, her bijî YPG. YPG, YPG, her bijî YPG. Çarpeça herî biçûk keda xwe mezin dibe. Şerkirin li çar hêlan, cangoriyên Rojava. Ji çar perça herî biçûk keda xwe mezin dibe. Şerkirin li çar hêlan, cangoriyên Rojava. Bakur başûr rojhilat, dor dora Rojava. Çeteyên hovên har û jar, naxwazin ku Kurd bibin mafdar. Bakur başûr rojhilat, dor dora Rojava. Çeteyên hovên har û jar, naxwazin ku Kurd bibin mafdar. Hêzên parastina gel her bijî, pêşxistin şoreşa gel cangorî. Hêza parastina gel her bijî, pêşxistin şoreşa gel cangorî. Lê dixin rizgar dikin, Kurdistan ava dikin. Lê dixin rizgar dikin, Kurdistan azad dikin. YPG, YPG, her bijî YPG. YPG, YPG, her bijî YPG. Belê temaşevanên hêja me bi hev re klîba hunermendên tev çandî ya Rojava temaşe kir. Rastî jî klîbekî komînal çêbûyî. Gelek klîbekî li gor ew berxwedana ku li Rojava hatiye meşandin bi wî rengî hatiye amadekirin. Belê wekî min gotî îro mêvanekî min ê gelek hêja hunermendekî nû bi dengê xwe yê xweş bi berhema xwe ye nû îro mêvanê me yî. Hûn jî karin bi riya telefonê tevlî bernama me bibin. Hûn karin daxwazên xwe, nêrînên xwe ji me û ji mêvanê me karin bikin. Hevalê me yê car caran reqemên, hijmarên telefonê li bin ekran de derbas bikin. Em ê bi telefonê we kêfxweş bibin. Belê ez niha dixwazim gazî mêvanê xwe yê hêja, hunermendê bi dengê xwe yê xweş, Dêza Amed bikim. Belê Dêza. Tu bi xêr hatî. Bi xêrê be. Kerem ke. Carekê dîm gelek spas dikin ji bo tevlîbûna te îro tu mêvanê me yî bernama Newa yî bi berhema xwe yê nû. Tu bi xêr hatî carekê dî hêvî dikim tu baş bî. Zor spas teşekkür dikim. Ez hol im. Ez dikarim zazakî xeber bidim. Belê ji xwe dibêjim me weke serî de jî gotî bi zazakî tu diaxivî tu zazayî bi xwe. Ji bo me tu pirsgirêk tune dî verde ji ber ku ew jî zimanekî me yî zazakî zimanekî gelekî xweş e. Me dixwest ku em jî karibin biaxivin lê ez fêm dikim ez ê bi kurdî biaxivim ê jî tu jî xwe çawa rehet hîs dike hem zazakî hem kurdî çawa yanî di wê dalî de rehet dibe tu xwe karibî çawa îfade bikî ew destê te de yanî dîsa dikare vekirina xwe bikî. Spas. Merhaba. Hêver şima pêrindir teşekur ken. Hemo umbazîk tor min xebat ke pê na muzîk min ke hezir û xebatkar Med Muzîk. Med Muzîk rê jî teşekur ken. Ya. Gelek spas dikim em jî îro berhema te nû em ê biaxivin ser hem berhemê hem ser xebatên te yê çand û hunerê û wek projeyên te xebatên te em ê ser wan biaxivin. Lê hema destpêk em ji te stranekê guhdar bikin dû re em biaxivin. Kerem ke. Raj mîkrofona xwe kerem ke. Dünya dünya lê dünya Dixayina lê dünya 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 lê dünya Ti zalima lê dünya Ti kirdo xapîna Ti merdo xapîna Ti kirdo xapîna Ti xwerdo xapîna Ti çê kirdun dawa Welat kirdun dawa Ti erde kirdun dawa Ti Kurdistan dawa. Welat ma ker çar perçe Zulma ked felqê felqê Welat ma ker çar perçe Zulma ked felqê felqê Heya azadiyê gel Heya azadiyê erd Heya azadiyê gel Heya azadiyê erd Ma welat xwe bernedon Hevalên xwe bernedon Ma Kurdistan bernedon Serokatî bernedon. gelê mawa Meydanê egîdana Destanê gelê mawa Meydanê egîdana Şer şerê Kurdistana Êrxelasê Kurdana Şer şerê Kurdistana Êrxelasê Kurdana Êrxelasê gelê ma Êrxelasê şarê ma Êrxelasê erdê ma Êrxelasê heqê ma. Saeta te xweş. Zor spas. Stranek li ser dinyayê yanî te. Erê. Belê. Niha dixwazim wisa şanê qemerayê me bikim ji bo gelê temaşevanê me yê Med Muzîk. Dêza Amed bi navê Welatê Ma berhema wî ye yekemîn e. Ji Mîr Muzîkê derketiye. Hûn hemû standê muzîk de karin bibînin. Em jî dibêjin ser xêrê bê berhema te ya nû. Hêvî dikim rêya te hê bêtir ve bike. Ji te re rojên xweştir bi xwe re bîne. Niha dixwazim berî bi dest berhema te bikim. Bi kurtasî em Deza Amed nas bikin. Ji bo temaşevaniyê ku te nas bikin belkî jî hene. Lê em ji devê te Deza Amed kî ye, ji ku ye, çawa dest bi hunerê kir, çend sal e li Ewropayê, li welat çi karê dikir wisa hinekî bi kurtasî em ji te guhdar kin. Spas. Ez des hîrê serê de Kurdistan ra ameyon Ewropa. Belê. Û nizdî 20 ser ra ez ho Ewropa do. Piyerê albüm ser isyan yanî isyan ser welata, isyan ser xerîbeya, isyan ser hemû çîk mar zwar imo heya êr. Hema hemû sîstemik ma xeniqno veya sîstemik ma nisrasnen. Albüm ser ya viraziyo. Te bi xwe ji Bingolê Tu wê derê te çawa dest bi muzîkê kir heta niha ez dikarim hinekî behsa wê jî bikî. Ez eh Bîng Çewlîk de yom ne Bîngol Çewlîk de yom û nomê doyê mi Kuermon. Kuermon ra ma wedaribê ma şî Karaquçan Yenice. Belê. Inkê ma yê uca ra. Te li wê derê dest te bi stran dikir yanî te bi karê muzîkê ve mijûl dibûyî an wextê tu hatî Ewropa te kir. Yan te ji kê tesîr bûyî te çawa dest pê kir? Yan müzik ma piyerê piyerê Kırdun do esta. Belê. Piyerê hemû Kırdun do esta. Feqet tim mid bî niştê mi tim est. Des punc serrê, des şeş serrê, 20 serrê ra ezo nisen. Feqet profesyonel mi nike heya inkê. Ez nêşkiyon bikir. Inkê min hîn qerar xwe da min profesyonel album xwe ke hazir. Pêr niştê min ê. Söz müzik, tek yo müzik yê heval Memo Gül a. Memo Gül raz îtê re zaf spas ken. Teşekkür. Ew stran hemû yê te ne. Yanî berê mesela te kê guhdar dikir wek hunermend û her û her heta niha te bi xwe nivîsandin. Du re te dest bi berhemê kir. Te çawa dest pê kir? Yanî te çawa ew fikir te got ê berhemê çêkim êdî? Çi belkî tu nû dest pê kir ev du sal e ne wisa? Erê. Hêver Rencber Ezîz. Belê. Yo hunermend ma zaf hol. Xwura herhalde zerê ma do tek Rencber Ezîz imo sinasnayîş îbîn nisinasiyê. Belê. Û dêr mi kerdib hezir Xebatê xwe ra min wext nedîn pê ez album xwe hezirik. Heta rojek min qerar xwe da, min va muzîkê min xebat ra dahanê muhîm a, ez bêşkena muzîkê xwe hezirik û nizdî du siro min qerar xwe da. Te dest bi. Niha gelek stran yê tene te bi xwe dinivîsîne. Mesela tu re atmosferek çawa de tu dinivîsînî? Wexta mesela tu nûçekê dibîne ew tesîr dike çawa dibe tu ew nivîsandina te? Her çî tesîr ken. Belê. Yani Mesela te got îsyan mesela tiştên wisa ew çawa tesîrek ser te dike? Guerê guerê zemon o. Belê. Êr xeberon navac Sur Amed do qoxi bibse sêr yeya nisen. Siba yo vêve bibse sêr vêveya nisen. Yonê roj cênê çi bibse analîz in girûn ser ez nisen xwe re îlham iz otir yen. Belê. Yanî heya cê çi miyêr çoy ser ço fehm niken ço neşken binisiz. Belê. Yanî herî zehmetiya wê tu bi xwe tembûrek yan tiştekî lê naxê enstrûmanekê. Ew muzîk çawa tu bi devê xwe wisa ji xwe re dibêjî çawa dibê? Wala binek zehmet. Belê. Ez qeyd xwe ken. Rê rê ne nisen ama daha ziyed ez qeyd ken. Telefonê xwe qeyd ken. Pacı honc gueşno ser. Ser dixebitê. Xeftiyen ken rez û on hal yo müzik. Ew jî yetenekekî baş e bi rastî jî. Em niha strana te duyemîn min nizano. Em ji te guhdar bikin dû re em biaxivin. Kerem ke. Çêdibe. Min zona timerena Derdi dünya mir verdena Şoq hin cennet raduna Timerena esebena Timerena esebena Weli gon şeniketi Hasret mi şevki dünyeti Mir halal kır, mir halal kır Es kiri, hırse kiri Vay vay Es kiri, hırse kiri Vay vay Dünyada cüyem veng varıta Ocak key bayk mı finata Şev zurmata, şev zurmata Ez bermena, ez sebena wey. Ez bermena, ez sebena wey, wey. Reci şari mir bitari Hey vahmari ez bimiri Şevki recbi zurmat tari Lori lori berxim lori vay Lori lori berxim lori vay vay Min zunat merena Derdi dünya mir verdena Şoq hin cennet raduna Tımerena esebena Tımerena esebena Belê. Saeta te xweş. Spas. Stranek ew jî gelekî bi wate û bi hêst bû bi rastî jî te li ser çi nivîsand ev stran? Tu dibê ez nizan min nizanîbû yanî. Stran ez von min nizonênê ti merena. Wextek emê min merd ez şibîm welat Kurdistan semediyê ya. Ma çoy nizonênê emê ma merena. Uca ra Te ser wê nivîsand. Uca ra kot mi aqila, mi binêk uca nişt, mi qeyd xwe ke, bacê min hûnc xebatê xwe kerd. Te nav xebatê xwe dikir. Tu ji kengî ve stran dinivîsîni? Bû çend sal? Wê stranê. Yanî hemû bi giştî te kengî dest bi nivîsandina strana kir? Piyer nizdî nizdî des sêr û xebatê me esta. Des sêr. Belê. Stranê min nizona du sêro min viraşta. Belê. Bi giştî mesela stranê xwe ebû çend sal tu stranan dinivîsînî? Min tim nişt. Her tim? Her tim min nişt. Pekî te bi xwe nedigot wê demê te dida hunermenda stran yan te çawa dikir? Hunermend min re weşt ê min da hunermendo ê deyrûn min wûnên. Belê. Niha hinekî dixwazim behsa berhema te bikin. Çend strana pêk tê wek te hinekî qal kir dîsa bi naverokayê. Tu bi kê re xebitî wek fîrma kê hani ew belav kir ew berhem û çiqa demê de te amade kir hinkî dixwazim behsa berhema te bikin. Wexto ku min qerar xwe da min va ez album virazen. Belê. Tor Mîr Produksiyona me qal ke. Mîr Produksiyon Zerê hîrê aşmanê ma viraşt. Belê. Inkê Mîr Produksiyon standon xwe direşen ken vila. Çawok albüm Mîr Produksiyon est yê miz est. Belê tu bi Memo Gül re xebitî. Ê, Memo Gül. Repertuar te amade kir an te û Memo bi hev re amade kirin? Repertuar? Repertuara berhema te. Mesela hemû gotin û muzîk yê te ne, deh stran tê de hene. Mesela te ew dîrekt te got ez di van deh stran dixwînim an jî te gelek stran birin We nav de hilbijartin. Zaf stran me bi. Erê. Ma tiyemon re vet. Yani tor Memoya. Belê. Ma tiyemon re vet. Ma inî vîjne. Te û Memo bi hev re biryar dan. Belê ew jî baş e. Pekî niha dixwazim hinekî wekî tu zanî gelek hunermendên zaza hene lê her kes bi zazakî nabêjî yanî gelek ji wan bi kurdî jî ew jî tiştekî baş e kurdî jî lê hinek bi tirkî jî dibêjin çima ew hunermendên zaza pir kêm in di nav me de ya li gorî te ji bo çi ye? Yê ku hene ji xwe hene em behsa wan nakin ema yê ku ew ew yeteneka wan hew û bi zazakî nabêjin hene. Kêm nî. Belê. Kêm nî zêd zazakî zaf est zêd. Feqet zon xwe non ra xwe ra hikûmat yanî sîstem enê waşt we ço zon xwe Miyar ra we ço zon xwe ra qal mekir, xeber med, müzik mekir. Hatta kultur yîz wazen wa biqib. Yani sistem hikûmat do mênd. Heta merdimek û sistem ra mevîç nêşken fehm bikir. Ço gera hêver û sistem ra vîç, sistem hikûmat ra vîç û hikûmatik zon ti niwazen, kultur ti niwazen, doyê ti niwazen, ti niwazen. Piyer û sistem, yani piyer bî qirbûn û sistem. Feqet pê in albüma waştê mi û ok wa zaf zazê têna zazakî albüm vêc. Wa piyer zazakî vac. Tu xwest bila hemû bi zazakî be. Piyer zazakî. Belê. Wa her kes zon xwe zon xwe ra dêron vac. Bila hunerê bike ne wisa bila çanda xwe bike. Ê. En normal en holuz u. İnşallah en albüm mü yo cesaret yo ilham dun i gencik wazen teyna zazaki bikir yiz kên yo deriz bikir zazaki besa yo albüm do şeş deriz bikir besa. Belê gelek rastî jî em jî tevlî te dibim rastî jî yanî ji ber ku zimanekê gelek xweş e. Wek nav malbatê de jî gelek malbatên ku em nas dikin bi zazakî naaxivin. Mesela hûn xwe nav malbatê de zazakî diaxivin yanî derdora te, mala te, nav zarokên xwe de hûn hemû bi zazakî diaxivin. Ez ez xwe Belê. heya merdimik zazakî zon Belê. ez zazakî xeber don. Ewik zazakî nizon Hîn kum zon zon ma tor û zona qal ken ama heya zazakî bib ez zazakî qal ken, ez zazakî xeber don. Belê, tiştek gelek baş e, em ji wê duyal de te pîroz dikin. Niha stran te dorê de xweserî, bi navê xweserî ye. Em wê ji te guhdar bikin dor em ser biaxivin. Kerem ke. Spas. Hikûmet heyatê Çîniyê ma Kurmûnc, Zazê, Arminî, Kird, Elewî, Sunnî biye qoxi îdarê dunyê xwe yo axîrêt xwe piya kerdî. Çim helik ti hikûmetê ke ti ma piyer fînê tiyemon. Hîn ma rahat verd hikûmet qê Alleya ma rahat verd. Lêlya hikûmet ma rahat verd, ma rahat verd, ma rahat verd, ma rahat verd. Lêlya hikûmet ma rahat verd, ma rahat verd, ma rahat verd, ma rahat verd. Saza te xweş. Stranek li ser xweseriyê çêkiribû bangawaziyek te ji Sistemê pergalê hebû di me rehet be de em wek Kurd, Rizaz, Ermenî bi hev re jiyan dikin. Te wisa bangawaziyê kiriye bê stran de bawer dikim. E. Inkê hetûnak yo hukmat ma sera çinib doyê ma Zazê, Kurmunc û Armenî doyê ma tiyek kiştob yo qoxê ma çinib, yo halahalê ma çinib, jiyan ma ri zaf rehat ib. Çim helik qerar da hukmatê ke welat ma ke çeher perçê, o wext ma piyer fînê tiyemiyon. Qoxe o wext ra biyo pîl. Semediya ina xoserike do ez von hîn ma rehat verd. Yanî qey ma rehat verd, nomê nomê Bêrîwon qey wa Bêrîwon meb. Nomê Xelîl qey wa Xelîl meb. Nomê Çolîg Çolîg qey wa Bîngol ib. Gere wa Çolîg ib. Yanî inkê pîrikon ma Emeg xo do pê wa nomê ucê Çolîg ib. Pirikun ma nido pê wa Bîngol ib. Ha? Pirikun ma nomê ma Bêriwun no pa, Xelîl no pa, otir in nomê nê pa, qê nomê ma nivacîyen? Dûre xwestin asîmîle bikin bi vî rengî, ne? Semedî ya ez vun hikumat ma rehat verd. Yani her gor te mesela ev navê stran dije xuya dikin ha xweserî berxwedanek li Bakur heye li Tirkî. Gelê me hemû bi hev re Zaza jî Kurd jî Ereb jî hemû jî vî şerî naxwazin ne tenê Kurd yani her kes vî şerî naxwaze. Wek hunermendekî tu jî difikirî yani ew yekîtiya me li gor te ev rastî jî em duya alî de hanî ew aliyê wekî te gotî mesela gerek Zaza Kurd ne tenê nebêjin şerê me Her kes bi hev re berxwedan bike ne wisa? Yani hal welat wexta tu li Çewlîkê tu diçî Çewlîkê bawer dikim tu diçî û tê jî. Li wir rewşek çawa yî gelê wir çi difikire? Gel hêver înon kerdên vatên yo cê yo holê bena yo mişê bena. In son hamle do umudiyê piyerê însonon şikêya. Hîn her kes tersen, tersen zon xo qal bikir, tersen yo qal vac. Mesela semêd Newroza ez şiyon Qereqoçan. Mi va ez uca muzik ken niverda ez bikîr. Hem her kes tersênê vatên de mi kên hepis. Qê ez uca muzik ken. Inkê Müzik kerdiş mi heta niya. Müzik kerdiş mi wexto ki niverdên heta ya. Belê. Yê ki mi hepsik yin ir heta ya. Yani ez Bi hon. tirs çênabin gerek hêviyê mirov hebin yani hunermend jî gerek bi hêvî bin û gelê gelê wir jî yani ez bawer dikim hemû gelê me êdî ew tirs nema tirsa wan qediya bi hêvî ne ji ber ku ev xweserî yê rojên xweştir bîne. Otir ben mavac otir serûna capê yo belaz bibse serûna capê ez vun mi ya hol kerda ez kotun hepis. Yik xirab kerda uz bilo veya uk terso. He uz bilo semêd ya herkes gera binek hesab xu bikir hesab kultur xu hesab zon xu hesab însono xu hesab baykon pîrkon xu. Wextêk ço hesab baykon pîrkon xo ke, mîras baykon pîrkon xo ke, mîras çin o? Mîras doyê ma ya, zon ma yo, ehlaq ma yo, edeb ma yo. Wexto ke ço hesab yîn kese, mesele qediyena. Gelek rast e. Mesele qediyena. Yani. Gerek em axa xwe, zimanê xwe, çanda xwe xwedî derkevin ji ber zarokên xwe. Yanî em herin jî zarokên me li vê ser van axê bijîn. Em jî tevlî de dibin. Niha nikî dixwazim dîsa em werin ser jiyana te ya çand û hunerê. Niha dîsa projeyên te çi ne, xebatên te çi ne, dema pêşiya me de tu dixwazî çi bikî yanî berhemek tê nû derketî yanî hevalên te derdora te ser berhemê çi difikirin yanî tu çawa çi alî de ew pozîtîf tiştên ji te re hatin çi ne mesela. Zaf ser Zaza Yadoya Me dêr viraşta. Belê. Semêd Zaza Yado ya zaf spasî me. Stranekî bi navê Yado ew jî çîrokeke bawer im, çîrokek bi rastî te xistî berhema xwe de. Zaza Yado tîm sê yo mesele ma ra vaciyên. Belê. Yo yene est Çolîg do, nomeyî yenê Zaza Yado. Me jiyanê yî ke müzik, sê şiir û müzik ez têvûn. Çolîg ra, Amed ra zaf teşekur ke ombazûn. Allah yin ra razî bi, teşekur ken. Û bad inkê yaz ez müzikê xwu daha nêken ziyed. Niştê mi hema zaf Otantik his ken de. Belê. Û muzîkê xwe dewam ken. Belê. Niha tu fikreke tê ku mesela ev strana te, ev berhem hemû stranên te ne. Stranên giran in. Bawer dikim niha wisa bi rê de hinkî axivîn, fikre tê ku ku tu berhemeke din hinkî gelerî, hinkî stranên otantîk bi wî rengê jî bixebite. Ew projeyek çawa yî? Û proje binek zwar, qe zwar jiyan ma Rahat niyo. Belê rast e. Ma nişken îlham bigir. Ço gera îlham bigiro binis. Wexto ma hê yo yemek don non wên. Belê. Ma qoxê sûr vînên, ma qoxê cîzre vînên û yemek ma qirik ra nişin war. Ma rizwar. Semediya hend folklorîk ez qayîl niyon. Belê. Viraz. Feqet yanî uz ben. Dema pêşiya me fikrê te wisa heye? Uz ben, ê. Belê. Niha nav vê berhemê de tu kijan strana difikirî ku tu qilîp çêkî? Yanî ew projeyên te hene wekî qilîp tu kijan strana difikirî? Projeyê min ê êst dî hîrê heb dêrûn min rê êst. Derdor, Welatmar, Zaza Yador, Ez qayilom. Te gelek qilîba bikişîne wisa xêr be. Qe gelek qilîb çünkü zaf ihtiyacê ma esta. Belê. Ma zazûn ihtiyacê ma zaf a. Çonê ho nîken veya zaf tay hêkên. Belê. Gere ma zêdik. Di vî rengê difikirin. Bilin ha sana te oy derd û işte gudar bikin direm dîsa berdewam bikin. Kerem ke. Xerîbê çi qes zor a, Gebextê çi qes zor a, Xerîbê çi qes zor a, Gebextê çi qes zor a, Bêkesê çi qes zor a, Oy derdo sarê mi ra şêro şêro qehro zerê mi ra şêro şêro. Çon ezon hasebena, dünya xwe sergêrena. Çon ezon hasebena, dünya xwe sergêrena. Heya recak vindena, ay derdo sarê mi ra şêro şêro qehro zerê mi ra şêro şêro. Derdê kulî îtyawa min xêr xwe ra nediya. Derdê kulî îtyawa min xêr. Saeta te xweş. Spas. Sana derdo. Ez bawer dikim tu sa demekê pir disa derdê te giran te ew disa nivîsandî. Çawa bû? Tu sa behsa xerîbiyê jî dikî, tu xerîbî jî zor e. Ê xerîbî da derdê kî tune? Belê rast e. Inkê xerîbî raştê zor a. Wextêk ço welat xerîb do merdimatê zaf zor a. Belê. Sêr xerîbîya zaf dêr mi est. Sêr derdoya dêrd mi zaf. Zerrê yin ra mi inê vîjda, mi inê va. Û xwura yanî gerek niken ço dûir do bigêr ci. Ha zerrê ma derd ho zerrê ma. Belê tixan hundirê me de gelek rast e. Niha dixwazim mesela min behsa ew ser hinekî hunerê em axivîn wek hunermend. Mesela li gor te wek hunermendekî zazayî ji bo ku hunermendên zaza an stranên zazakî ji ber ku gelek stran hatine asîmîlekirin yê zazakî bi xwe. Mesela mirov kare xebatek çawa fikrê te de heye ku ew stranên ku hatine asîmîlekirin vegerandine tirkî. Ti ser wan de lêkolînek tiştekî dikî xebatek tê wisa heyî? Êst ma vac wusar diyen wusar diyen awkê ser jêr wuşena tirkî zi vecena kurmancî zi vecena. Zaf êst ço gera rinda analîz yî bikir. Vateyên tirkî erebkî veya kurmancî hend yo sorun gird niyo. Feqet wextêk yê Zazakî nisirasnên, yê Zazakî xeniqnên û xirab. Yanî Zazakî niverdên, yê Tirkî verdên kên populer. Uca de ez pa qehrîyen. Belê rast e. Gelek stran wisa Zazakî hatin, hatine asîmîlekirin bi Tirkî vegirandin hatine xwendin. Ev jî tiştekî baş e eger ku xebatek wê wisa hebe gelek bi rastî jî baş e. Niha vî zinateyê jî stranekê bi ji bo temaşevanan bixwînim. Bêjim dû re em berdewam bikin. Spas. Min dixwest îşev bibim mêvanê xewna te ya şêrîn. Birînê dilên te. Zarotiya xwe bixemlînim dayê. Bêkesiya te. Kenê zarotiya xwe şah bikim dayê. Gelek spas. Stranek li ser dayika bû ji we hemû dayika û dayika min, dayika te jî bi taybetî bila ji wan were. Ji ber ku bi rastî jî dayik hemû êşên vê jiyanê dikişînin. Çiqa mirov stran ji ser dayika bêjî jî kêm in yani ji ber ku her tim êşê ew dikişînin bi rastî jî. Niha bi rastî jî hêdî hêdî ber bi dawiya bernama xwe tên. Dema me pir zû herikî lê herî dawî dixwazim wek hunermendekî wek hunermendekî zaza Rewşa welat ji xwe li ber xuyayî em gelekî rojên dijwar de, zehmetî de derbas dibin. Dewlet bi awayekî zordestî li ser gelê me yanî dixwazin qetlîamek yanî komkujiyekê mezin bikin lê gel li ber xwe dide. Wek hunermendekî dî vê alî de peyama te çi? Em wek hunermend em karin çi bikin? Çawa karin piştgiriyê bidin vê berxwedanê çawa karin nav de cihê xwe bigirin? Têna hunermend ne. Heta gel eşnewena û vînena çimo xwe, gere we bie veng mevind. Heta mîtîngoz est, heta cawog est, ço êşken veng xwe vec, êr ruec veng o, êr ruec xweserkê yo, êr ruec heq xwe guretiş o. Heq pîrkon xwe, heq ma yê ma yo yê çonê niyo. Semediya yo tek yo nuxta nê her ca dikera ço veng xwe bêşk vec. Heta çoy dest ra me ço gera wahar dehpê xwe vîc, wahar kultur xwe vîc ez eşken yê vac. Belê. Em gelek spas dikin ji bo tevlîbûna te bi rastî jî bo stranên te dengê te yê xweş te reng da bernama me. Em bi xebatên te de serkeftin dixwazin. Eger silavek te peyamek te yê dawî ji bo temaşevanên me hebe em wê ji te bigirin. Dûr ez ê xatirê xwe bixwazim em ê strana te ya meşo dawî bikin. Eger peyamek te hebe tu karî bêjî ji bo temaşevanan silavên te. Her kesir silom bûn hîn baş se. Ez ê xatirê xwe bixwazim remê strana te berdewam bikim. Belê temaşevanên hêja bi vî rengê em hatin dawiya bernama xwe. Heta pêşemeke din carekî dî bi awayek zindî bi mêvanekî nû em ê li pêşberî we bin. Hûn karin roja şemiyê dubare bernama me dîsa ekser ekranê Med Muzîk temaşe bikin. Belê xwe baş binerin bêjin heta bernameke din dem baş. Kerem ke. Lele neçe ğezalê.